Ser ekranên TRT Kurdiyê silav û rêz bînerên ezîz û hêjan bi xêr hatin bernameya dawiya heftê. Sibeha we, roja we, dawiya hefteya bi xêr û xweşî, bi şahî û coşî be. Ji xwe em ji bo dawiya hefteya we xweştir û baştir derbas be pêşberên we ne. Em ê pêşê spasiya xwe orkestra xwe hêja bikin. Stranpêj Pervîn Huseynî, deng û dilê te sax be, mala te ava, muzîkşenê me Burak Aygün, Berkan Gürler, Sayim Erten. Gelek spas dikim, dest û dilê we sax be, mala we ava. Bînerên ezîz di vê bernameyê de her hefte em li ser rengên jiyanê li ser mijareke di nav jiyana me de sekinin. Mijara me îro yê li ser nexweşiya dil û tenduristiya dil be. Em ê îro bi kûrahî li ser vê mijarê bisekinin û biaxivin. Bi destûriya pêşî ez ê bizivirim mêvanê xwe. Niha li gel me mêvanek gelek qedirbilind û hêja heye. Pisporê kardolojiyê doçent doktor Serdar Demir. Mamoste tu ser çava ser sira hate. Ser çavê te neyşe. Tu baş î înşallah mamoste. Sax ya canê te tu çavê baş e. Gelek spas dikim mamoste mala te ava. Ji ber hatina te jî ez spasdar im ji te re mamoste. Spastir. Mamoste em bi kurtasî te nas bikin. Navê min Serdar Demîr ez qasî 10-15 sal e ez nexweşxaneya Koşuyolu a nexweşiya nexweşxaneya dil weke pisporê kardiyolojiyê dixebitim. Piranî ez li ser nexweşiyê dil û ê rîtimê dixebitim. Yani mijar li ser rîtimê mamoste belê. Mamoste niha bi rastî jî qelb lebateke gelek giran e yan jî dil em wisa bibêjin. Ji bo jiyana mirov jî gelek giran e. Ji bo ku bînerê me baştir fehm bikin li vî lebatê û çawa ye nexweşî çawa peyda dibe hevalê me veterek amade kirine. Belê. Hezkî em destûriya te em pêşî vetere xwe temaşe bikin paşê dest bi mijara xwe bikin. Belê. Belê bînerên ezîz nayê vetere me were li ser ekranê pişt veterê em ê diza pêşberê we bin. Kerem bikin. Dil an jî qelb yek ji lebatên herî girîng in. Dil gava baş bi hemdê xwe lê bide xwînê dişîne hemû lebatên bedenê. Bi vê xwînê re him oksîjen him jî xurek li tevahiya bedenê belav dibe. Dil bi vê xebatê di heman demê de gemara di bedenê de jî paqij dike. Divê em ji bo qelbekî bi sihet çi bikin? Girîngî û wezîfeya dil a ji bo bedenê çi ye? Nexweşiyên dil çawa derdikevin? Sedemên sereke yên nexweşiyên qelb çi ne û ev nexweşî çawa peyda dibin? Herî zêde kîjan nexweşiyên qelb hene? Bi kîjan metod û rêbazan teşhîsa nexweşiyên dil tê kirin? Di tehlîlên xwînê de nexweşiyên dil û demaran diyar dibin an na? Bi EKG'yê kîjan nexweşiyên qelb teşhîs dibin? Ji ber çi ritma qelb xera dibe? Krîza qelb çi ye û ji ber çi çêdibe? Îşaret û nîşaneyên krîza qelb çi ne? Midaxeleya ewil a krîza qelb çima muhîm e? Dema kesek li ba me krîzê derbas bike divê em çi bikin? Emeliyatên qelb divê kengî bên kirin? Emeliyatên qelb bi kîjan rê û rêbazan tên kirin? Ji bo siheta qelb divê em çi bixwin û çi vexwin? Bersivên van pirsan û agahiyên zêdetir tevî şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê wê bên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike. Dubare silav û rêz bînerin ez û hêja îro mijara me li ser nexweşiyên dil yanî li ser nexweşiyên qelb em îro li ser wî bisekinin û biaxin ger hûn jî dixwazin gilî gazinc an pirsek xwe ji me re bişînin dikarin bi rêya WhatsAppê me re mesaj û peyamê xwe bişînin. Numara WhatsAppa me 0506 657 53 62 ez dîza dubare bikim 0506 657 53 62 em benda mesaj û peyamê wan e, ger hûn jî amade bin em dest bi mijara xwe dikin. Mamoste em dubare bêjin hûn bi xêr hatin. Mamoste razî be. Mamoste qelb lebateke çawa ye ji bo jiyana merov girîngiya vî lebatê çi ye? Berî her tiştî ez vê bêjim qelb dil jiyan e bê dil jiyan nameşe. Ez dixwazim vê mînaka bidim ji bona ku temaşevan bê baş fam bike. Dil û mala ku em tê de jiyanê dikin dişibin hevde. Çawa dil dilê me damarê wê hene, mala mala ku em tê de rûdinê boriyê avê henin. Wekî din odeyê dilê me hene, odeyê xaniyê ku em tê de rûdinê jî hene. Wekî din çawa sîstema elektrîkê bê sîstema elektrîkê jî nabe, sîstema elektrîkê ya dilê me heye, sîstema elektrîkê ya xaniyê me jî hene û qapaxê ê ku dilê me hene derî û pacê xaniyê me hene. Çawa xaniyê ku em tê de mala ku em tê de rûdinê ji me re girîng e, jiyana xwe em tê de dewam dikin, em aliyê Dil em jiyana xwe jî a bedena xwe em dewam dikin. Ê saet te xweş mamoste pekî peywira wî yanî wezîfeya qelp çi ye him ji bo laşê mirov him ji bo lebatê din jî? Belê qelp xwînê pompe dike oksîjenê û xwînê belav dike hemû lebatê me bi vî awayî Lebatê me jiyana xwe dewam dike. Ez vê mînakê bidim, mesela wextê ku qelp nexebite xwîn nare mejî di pênc saniye de hişê mirov serê wan diçe, pênc deqa de mirin derdikeve holê. Ew qas girîng e. Yanî pênc deqa ku xwîn Belê. neke nevêje neçe Belê. mejû Belê. jiyan wenda dibe. Yanî jiyan em nebêje wenda dibe lê lê ew wendabûna jiyanê zêde dibe. Pênc deqe di zemaneke pir girîng e. Belê mamoste, bi rastî jî zeme gelek kin e jî yanî em bêjin. Belê kin e, rast e. Mamoste, herî zêde kîjan nexweşî yan nexweşiyê dil hene? Gelek nexweşiyê dil henin. Lê yê sereke ku her diçe zêde dibe nexweşiyê damara ye. Ê xetimandina damara her ku diçe zêde dibe. Wekî din nexweşiyê ê ê de qapaxê dil hene, ê duwarê dil hene, wekî din ê ku nexweşiyê ê rîtimê jî henin, ê dil û ê nexweşiyê zikmakî henin. Belê. Yê ku Wekî genetîk ew jî hene. Belê ew jî henin. Yanî vana hemû nexweşiyê dil in. Lê piranî nexweşiyê ê damara li ser bandorê gelekî li ser bedenê dike û mirin jî yê yê ku di civat civakê de mirin piranî bi sedemê nexweşiyê damara derdikeve holê. Belê. Mamoste sedemê îca min yek bi yek te qala gelek nexweşiya kir. Sedemê wan çi ye? Mesela em bêjin pêşiya xitimandina damaran çima çêdibe? Gelek sedemê xetimandina damara heye, ya yekemîn em bêjin cixare ye, kişandina cixare ye. Em dîsa dubare bikin, cixare kişandin bi rastî ji bo tenduristiya mirov gelek xetere ye û yê dikişîne jî bila demildest dev ji vî em bêjin lanetê çi bila dev jê berdin mamoste. Yê duyemîn jî nexweşiya şekir e. Ew jî gelek bandoreke pir giran li ser dil dike. Ew jî dibe sedema xetimandina damara. Ya sêyemîn nexweşiya tansiyonê ye. Yê ku tansiyonê wan bilind bi, damarê wan de stres derdikeve holê û hêdî hêdî damarê wan tê xetimandin. Ew jî alîkariyê xetimandina damara dike. Wekî din ya çaremîn ew jî bilindbûna kolesterolê ye. Bi bilindbûna kolesterol jî bi Ew jî sedemeke pir girîng e. Dibe sedema di xetimandina damara kolesterol hêdî hêdî di bin damara de top dibe û ew kolesterola hêdî hêdî damar dixetimîne. 20%, 30%, 40%, 50%, 70%, 90% û tamamen tê xetimandin û krîz derbas dike mirov. Ez dikarim bêjim Di ciwanên deh salî de, panzdeh salî de ya 20 salî de artiq hêdî hêdî ew kolesterol di bin damara de tê topkirin. Hêdî hêdî çê dibin. Hêdî hêdî çê dibin. Ger ku baldar jî nebin. Xwe derxîne holê belê. Belê mamoste. Mamoste eva ji bo xitimandina damara bû. Belê ez gelek sedemê din ê jî ez wana jî bêjim. Wekî din stres Ew jî di sedema nexweş xetimandina damara ye. Wekî din jiyana bê tevger, bê spor ew jî sedema nexweşiyê dil e, damara dil e û ez vê jî bêjim xwarinê amadekirî, xwarinê ê hazir tê çêkirin û em dixwin ewana jî dibe sedema xetimandina damara û ez karim bêjim jiyana sedanter Milet piranî li ser maseya rûdine û dixebitin. Û ev lîstok jî pir dibin. Ciwan li ser Bi saetan li ser kompîterê disenin dileyîzin. Şeş saeta heşt saeta rûdinên û dileyîzin ew jî dibe sedema xetimandina damara. Çiqas beden tevger yê bike ew jî hewqas xetimandina damara kêm dibe. Ew kolesterolê ji damara dûr vedixe. Belê. Mamoste herî zêde çi dixe qol yanî sedema kolesterolê te got belê meriv yanî çawa bêjim û tevger ku tine be xwarin vexwarin lê belê ji bo tenduristiyê em bêjin ji bo kolesterol meriv holê rake meriv çi bike? Ji bo tenduristiyê ya yekemîn em jiyana xwe biguherîne. Belê. Jiyaneke nû dest bi jiyaneke nû bikin, ji xwarina xwe dest pê bikin. Em çi vedixwin, em çi dixwin em wê dîqet bikin. Xwarinê ku êg amade dibin em dixwin ewana piranî dibe sedema xetimandinê ji bo em xwe ji wan dûr bixe. Ya duyemîn em sporê bikin, werzîşê bikin. Çiqas em werzîşê bikin ew dîsa tenduristiya me baş dike. Wekî din çi em dikarin çawa bikin xwe ji xwarinê ê kolesterolê zêde em wana hinekî dûr bixînin. Bi taybetî ji ê di malbata wan nexweşiya kolesterolê hebin. Ê ku ê ku di malbata wan ê ku ji nexweşiya dil ji krîza dil zû dimirin hebin ewana bi taybetî gerek xwe ji xwarina kolesterola zêde dûr bixin, xwe ji cixarê dûr bixin û xwe ji stresê dûr bixin. Belê mamoste mixabin jiyan jî stres tije ye. Belê. İnşallah û demildest em ê dev ji stresê jî berdin cixareyê jî berdin mamoste wisa bêjin. Mamoste em ê îcar werin ser nexweşikî din ev têrnekirina dil ev jî hinekî zêde bûye bi taybetî sedemê wî çi ye? Têrnekirina dil ew bi car çend aliya dest pê dike. Sedemê ê herî mezin Krîza dil e. Benê. Yekî ciwan hîç nexweşiya wî tune. Krîza wext wextê ku krîza dil derbas dike, krîza damarê wan dixetime, xwîn naçe qelbê wan. Wextê ku xwîn neçe qelbê wan, qelbê wan îhtîmala ku qelbê wan zayîf dibe çêdibe. Beriya nuha Beriya deh sal, 20 sal berê, 30 sal berê wextê ku mirov krîz derbas dikirin derfet tune bû biçin nexweşxaneya, derfet tune bû tedawî bikin, derman bikin. Êdî hêdî hêdî derfet zêde dibe. Berê derfet tune bû mirov ji krîza dil dimirin. Anha deh panzdeh salê çûyîn de çawa bû derfet hêdî hêdî zêde bûn Mirov hêdî êdî namirin lê piştî krîza dil qelbê wan zeyîf dibe. Çawa wexta ku erdek bê av dimîne çawa dibe ew erda dişewite wexta ku tu wê erda av jî dike av dide ew erda dîsa şîn nabe. Dilê me jî ew wextê ku me krîz derbas kir bi taybetî jî yê ciwan. Wextê ku qelb krîz derbas dikir damarê wan şaxa nedaye û wextê ku tê xetimandin damarê wan xwîn naçe qelbê wan û qelbê wan cihê ku xwîn narê ew em bêjin ji wezîfê dikevin û qelbê wan normal de qelbê me 65% dixebite. Normal qeweta qelbê me ew e îja ew kêm dibe dibe dadikeve sedî 35 a sedî 25 a îja jiyana pêşiya wan heya ku emrê wan hebe Ew bi qelbê zeyîf qelbê wan zeyîf dibe û bi vê bi vî hawî awayî jiyana xwe dewam dike. Lê deh panzdeh sal deh salê ku em em tê de ne derfet zêde bûye êdî em zû mudaxeleyî nexweşxaneya damara dil dike zû damara vedike û netêrêkirina qelb Dernakeve holê. Wekî din gelek sedemê din ê jî heye. Sedemê duyemîn jî nexweşiyê rîtimê ye. Hinek heye nexweşiya rîtimê bi wan re heye û fam nake. Qelbê wan zû lê dixe, qelbê wan dibetile. Bi meha, bi sala heta carna bi meha qelbê wan hêdî hêdî qaweta wan kêm dibe û qelbê wan zeyîf dibe. Û wekî din jî gelek nexweşiyê din ê jî hene ê qapaxa dil. Wextê ku mudaxale nebe bi sala hêdî hêdî qelbê wan zeyîf dibe û mixabin gelek nexweşiyê ê ji zikmakî hene. Yê ku malbata wan ê ku qelbê wan zeyîf be îhtîmala ku zarê wan di ew nexweşiya zeyîfbûna qelb îhtîmala wê heye em dibêjin kardiyomiyopatî ew jî îhtîmalek mezin e. Vana sedemê netêrêkirina qelb e. Belê. Mamoste zêde we newestin, bira hevalê me navberek bidin, stranek bibêjin paşê em ê dewam bikin. Kerem ke. Saet xweş malê ava hûn her bijin. Mamoste me qala çend nexweşiya kirî ca ev xitimandina tamara nîşaneyên wan çi ye û teşhîskirina wan çawa çê dibe? Nexweşiya a damara gelek bi gelek awayî xwe nîşan dide. Nîşaneya yekemîn êşa sîngê. Belê. Bi xwe vî awayî piranî de derdixe holê. Yê ku hêdî hêdî damarê wan dixetime wexta ku dimeşe ji ber ku damarê wan xetimî ye xwîn naçe qelbê wan bi vî awayî hêdî hêdî bê oksîjen dimîne û sînga wan diêşe. Belê. Wextê ku diwestin cihê xwe disekinin rûdinên ew êşa dilê wan derbas dibe. Eva nîşaneyeke pir girîng e. Yê ku ev şîkayeta hebû bila serî li nexweşxaneyê xîne. Mamoste ya ku her singê wî bêşî îhtimala ku ew damarê wî de xitimandin heye an na? Ne 100% le yê ku meşiya yê ku derket li merdivana rapelikî Sînga wî êşiya. Yê ku di sed metrî meşiya sînga wî êşiya, orta sînga wî êşiya û wextê ku sekinî, wextê ku rûnişt ew êşa sînga wî derbas bû 90% em dibê angina pectoris. 95% ew nexweşiya dil e. Lê mixabin carna krîz derbas dikin mirov ji nişka bê hereket jî sîng diêşe. Êşek sîngê yî bê bê tarîf. Wexta ku li orta sînga mirov derdikeve holê û bi pênc deqe deh deqe derbas nebe ew jî îhtîmala nexweşiya dil heye bira bi lez serî li nexweşxaneyekî xîne. Li gelek sedemê wekî din êşa sîngê hene. Nexweşiyê ê ê em bêjim made ew jî dibe sedema êşa sîngê wekî din ê em dibe fîbromiyaljî ew jî dibe sedem wekî din nexweşiyê ê pişikê ew jî dibe sedem. Êk wexta ku em xwarinê dixwin carna sînga mirov diêşe ew jî mesela sedema wê jî sorsor dike xwe ew jî gelek sedemê êşa sîngê hene. Carna Xwedê neke damar diçere êşeke bê tarîf tê holê ew jî êk wexta ku mirovek êşeke bê tarîf derket holê hîç emrê xwe de vêya nedîtiye ya jî nehatiye serî wî serî li nexweşxaneyê xîn nebê nefikire li Yani internetê ve neke lê neke. Û tamarê wî de xitimandin heye, îhtimaleke mezin e. Îhtimaleke mezin e. Le carna bê êş jî dibe, carna hinek hey nefesê wan teng dibe. Wextê ku tengasiya nefesê çê dibe, ew jî îhtimaleke nexweşiya dil e. Nexweşiya dil tengasiya nefesê çê dibe, nexweşiya a pişikê çê dibe. Wekî din nexweşiya Xwîn wexta kêm dibe, tengasiya nefesê çêdibe. Wekî din nexweşiyê dilî dinê jî dîsa tengasiya nefesê çêdibe. Wextê yê ku qelbê wan zayîf be ew jî dibe tengasiya nefesê. Le tengasiya nefesê ew jî sedemeke nexweşiya damara dil e, ew jî xwe bi vî awayî nîşan dide. Xeynû kêja nîşane heye mamoste? Wekî din nexweş dibe hene Sînga wan nayêşi û nefesa wan tengasiya nefesê çênabe li madê wan dêşe. Belê. Yê ku madê wî hevket, mêdê wî êşiya, îhtîmaleke biçûk nexweşiya krîza dil heye. Yê ku bê tarîf, serê wan gêj dibe, madê wan hev dikeve û zikê wan dêşi û mîdeya wan dêşi, Ew wextê ku ew êşa derbas nebû dîsa serî nexweşxaneyê xê kêxîne çunkî îhtîmala ku nexweşiya a dil heye di ve durmê de. Mamoste teşhîsa wî çawa çêdibe yanî meriv çawa? Çawa çêdibe teşhîs ya yekemîn em ji nexweşa dipirsin. Belê. Em dibê şîkayetê we çi ne? Ew gorî şîkayetê xwe ji me dibêjin em gorî wê Em tetkîka dixwazin. Yê ku di malbata wan nexweşiya dil hebe, yê ku faktor rîsk faktoriyê ê nexweşiya dil zêde be, em lêkolînê pir li ser wan dikin. Yê ku rîsk faktorê rîskê ê kêm bin, em lêkolîna zêde li wan nake, em rûtîn kontrolekê li ser wan dike. Lê yê ku îhtîmala ku nexweşiya dil di wan de hebe, Em pêşiyê em elektrokardiyografiyê dikişîne. Elektrokardiyografî tetkîkek pir EKG belê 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 li her nexweşxaneyê heye ez dikarim bêjim û kare teşhîsê teşhîsa gelek nexweşiyê dil derxi holê. Ez nikarim 100 ama 120 130 nexweşiya dil nexweşiyê dil hemû ê rîtimê ê damara ê wekî din dikare derxi holê. Wekî din ekokardiyografî heye, em bêjin ultrasona dil. Ew jî bê radyasyon e, her awaya dikare weya bikişîne û gelek nexweşxaneya heye, hemû kardiyolog vê tetkîka di mistawa de heye dikare çêbike. Bi vî awayî jî em dikarin li li şiklê dil binere, qelb çawa dixebite, qaweta wê heye, tune, wekî din li odeyê wê binerin, li qapaxê wê binerin, li dîwarê wê binerin. Em bi vî awayî fikrekê distînin ji li ser dil. Wekî din yê ku îhtîmala nexweşiya dil zêde be em dikarin ê damara zêde be em dikarin tomografiyê bikişînin. Tomografiya A em dibêjin anjiyoya B anjiyoya sanal anjiyo em dikarin wêya bêjin em wêya dikişînin. Ew jî dikarin nexweşiya rîtîmê derxe holê. Em dikarin MR bikişînin. Lê wekî din nexweşiyê din ê jî hene. Nexweşiyê rîtimê hene. Ê ku nexweşiya wan qelb heye lê em em difikirin ku nexweşiya wan rîtimê heye. Em vana jî em dikarin holter monîtorîzasyona em dikin. 24 saeta em şirîta wan qelb em qeyd dikin, em li wê dinerin, em dinen em dibên hela ev nexweşiya wan a rîtimê hene tune. Û wekî din ê ku hişê wan ji serê wan diçe em dikarin dîsa test testê me hene em wana dikin. Maseya xwar em weya dikin em wê testa dikin. Vî awayî em çawa bêhiş dibin em karin weya tespît bikin. Gelek derfet li heyî nexweşxaneya em gorî şikayeta em tetkîka çêdikin. Mamoste yanî gelek curê nexweşiyê dil hene wek xitimandin û xirabûna rîtim û dibê ew qapaxa li ser dilê wan wan de jî tengasî qelsin hinek hinek jî têr nakin. Yanî nîşaneyên wan hemû dişibine hev yan cudahî navbera wan de heye? Carinan dişibin. Belê. Lê carinan cudayî di nav wan de heye. Em nikare bêje hemû dişibin, em nikare hemû cudayî di nav wan de ne. Carinan dişibin. Mesela ez dikarim vê mînakê bidin. Yekî qelbê wî zayîf bûye, wexta ku dimeşe nefesa wî teng dibe. Sedem Zayîfbûna qelb e. Yan xitimandina xitimandina damara ye. An jî rîtîm sedem xerabûna rîtîm nexweşiya rîtîmê ye. Em vêya vî awayî em em nizanin. Lê em dizanin ku gelek nîşan di gelek nexweşiyê dil de karin xwe derxînin holê. Mesela ez vê mînakê bidim kuxuk. Piranî Em dizanin ku di sedema nexweşiya pişikê ye. Le kuxuk carna dibe sedeme dibe nîşaneya nexweşiya dil. Wexta ku mirov vedikeve dikuxu. Av li qebê wan wextê ku naxebite, wextê ku vedikeve av xwîn pir diçe pişika wan û xwîn li pişika wan top dibe û dibe sedema kuxukê. Ez karim vêya jî bêjim. Kuxikî dibe sedema nexweşiyê yanî nîşane. Nîşane, belê. Dibe nîşanek. Belê ew jî girîng e. Belê em ji bo vî awayî her nîşane yeko yek em dikarin em vêya lêkolînê ser wê çêbikin. Mamoste di xwînê de jî diyar dibe ku nexweşî heye yê dil yan tine? Belê di nexweşiyê Di xwînê de ya gelek tetkîkê muhîm hene. Em dikarin vê jî bêjin troponîn. Yê ku sînga wî êşiya diçin nexweşxaneyê, em xwînê distînin, em dibê saetekê bisekine, em ê wê xwîna heta ku wê xwîna derkeve. Em dinerin hela krîza dil derbas kiriye an na. Çunke şirîta qelb em dinerin, şirîta qelb carna xuya nake. Di troponîn wê tahlîla heye ew ya Tahlîleke pir girîng e, wexta ku krîz derbas dike em zane ku wêya bilind dibe, zêde dibe, seviya wê a xwînê zêde dibe. Wekî din em dikare bêje D dîmer tê gotin D dîmer ew jî nîşaneya a wextê ku pihti ji qelb davî pişikê ew jî nîşaneya wê ye, wêya bilind dibe. Em dikarin vî awayî wextê ku pihti davî pişikê em wêya dikarin tespît bike. Nîşaneya a netêrêkirina qelb a zeyîfbûna qelb jî em dibêjin BNP ew jî wextê ku bilind be em dizanin ku qelbê wan zeyîf e. Bê filîm bê ultrason em fehm dike. Gorî awayî em filîm jî dikişînin em fehm dikin ewana tespît dibe. Belê. Mamoste yanî ku meriv ji bo tenduristiya dil meriv kingê dest pê ke here û kontrolê xwe. Yê ku nexweşiya wan tune bi jî salekê carke du sala carke serî li nexweşxaneyê xîne kontrola xwe bike baş e. Lê yê ku nexweşiya wan î dil hebe pêwist e ku sê meha carkê Hinek hene şeş meha carkê kontrol bibe. Belê. Mamoste herî zêde jina de ev tengasî de yan mêra de yanî ev nexweşiyê dil ev wek sîta sek wisa heye yan na? Berê nexweşiyê krîza dil di mêran de bû lê sal bi sal ê di jinan jî zêde dibe çunkî jiyan weke hevdi dibe. Belê. Ya stresa wan jî wek hev dibe. Stresa wan wek hev dibe, xwarin û û û hereketê wan wek hev dibe. Em dikarin bêjin cixare wek hev di tê kişandin. Sedî ez dikarim bêjim 20 25 di civakê de cixare tê kişandin ji wan jî gelek heb jin in. Belê. Mala te ava mamoste. Û em werin ser pisporiya te. Belê. Xirabûna rîtm. Belê. Rîtm çima girîng e ji bo mirova û çima xirab jî dibe? Rîtm dil çawa girîng bi ji ji bedenê levata herî girîng bi rîtm jî fonksiyona herî girîng e ji dil. Wexta ku rîtm ew jî weke elektrîkê ji xwe ve derdikeve holê. Her saniyakê elektrîkek ji dil derdikeve, ew elektrîka sinyalê dişîne dil û dil dixebite. Ew sinyala tune be dil naxebite. Her tişt bi wê sinyala dest pê dike, îja ew sinyalna xira dibe carna. Sinyalê gelek ciyê din ê derdikeve holê. Îja dil şaş dibe. Belê. Dil şaş dibe, ew nizane wê sinyalê kîjanê bike. Sinyala a normal a dil ew ê bîne cî ya jî Ew pergal xirab dibe mamoste. Perde xirab dibe. Pergal xirab dibe. Belê. Belê. Ew dibe yanî ku pergal xirab be çawa dibe mamoste paş? Wexta ku xira dibe çawa dibe? Şikayetê wek şikayet derdikevin holê. Ser dilê wan lê dixê. Hinek qey ser dibêje ser dilê min ez dibê qey qelbê min disekine. Hinek dibê qelbê min zêde lê dixê. Belê zinge zing lê. Erê zinge zing dilê min ditepe. Belê. Hinek qey dibêje ez nikari bimeşim ez du gava davêjim ser dilê min pir lê dixê. Hinek qey dibê nefesê min teng dibe. Ew jî hinek qey dibêje ez wexta ku kar û barekî dikim ji nişka qelbê min lê dixê. û serê min gêj dibe û hişê min ji serê min diçe. Hinek heye ji ber sedema ku nexweşiya rîtimê dikevin xwarê, hişê wan serê wan diçe, serê xwe li derkî dixîne, tiştê pir muhîm çêdibe. Olayê pir muhîm çêdibe lê mixabin carinan ev nexweşiyê rîtimê dibin sedema mirinê. Ne tenê Krîza dil sedema mirinê ye. Nexweşiyê rîtimê ew jî dibe sedema mirinê. Ew jî carna wek nexweşiya dil bêdeng dimîne. Mamosta bandora xarin vexarin jî li ser xirabûna rîtmê heye yan na? Çi ez vî gelek yanî nabînerê me jî baş zanin hinek ku zêde qahwê vedixwin û dibê zingezing dilê min dikeve rîtma min xirab de yan jî wisa xwe dihesibînin mamoste. Belê ez dikarim vêya bêjim. Her tişt çiqa kêm be em waya vexwe ew ha qusanî ji me çêtir e, baştir e. Hindik rindik ew peyva heye. Hindik rindik gelek baş. Ez vêya bêjim yê ku nexweşiya wan rîtimê hebe ê ku nexweşiya rîtimê giran hebe Qahwe û çay û vax cana genç vedixwin, ciwan vedixwin ew dibêjin ji bo enerjiyê. Ewana hene. Ewana jî kafeîn û teofilîn zêde ne li ser bandoreke zêde dikare ser dil bike, ew rîtîma wan xera bike. Lê Ya yê ku hindikî vexwe, rê rojê qehwakê vexwe, du sê çaya vexwe bandoreke pir li ser wan nake. Û ez dikarim vêya bêje qehwe û çay bandoreke erênî li ser dil dike. Yê ku Zêde vexwe. Yek ne zêde vexwe, yekî normal vexwe qehwe û çay ew zirara Em dibêjin antîoksîdan di wê de ye, zirara ku tiştê ku li ser dil zirarê dike û zirara wê kêm dike. Cixare çawa yê ku cixarê vedixwe, çay û qehwe jî zêde vedixwe. Belkî bi zaneyî belkî bi nezanîbûn ew bandora neyînî a li ser dil a cixarê kêm dike. Ji bona vî awayî ez nikarim bêjim çayê venexwe, cigarê venexwe, çay venexwe, qehwê venexwe. Mirov dikare cigarê venexwe lê çay û qehwe îdareten dikare vexwin. Belê. Mamoste yek ku rîtma wî de yanî rîtma wî xirab bûye. Belê. Ji bo nojdar yanî tedaviyê kîjan rê û rêbaz heye hûn çi dikin? Gelek tedavî metodê tedaviyê henin. Ya yekemîn derman e. Belê. Em nexweş ditê em diner em wan lêkolînê ser wan çê dike em dinerin nexweşiyê pir sivik in em dermana didin wan. Ger ku ew dîmen bibore mamoste ger ku ew dîmen hebe li cer hevalê me bira jî bînin li ser ekranê mamoste û niha li ser ekranê Belê aniha hûn dibîjin dibînin ew ciyê ku spî xuya dike li ser dil ciyê ku rîtim xirab ye. Û ciyê ku nuqtekê zer hene hûn dibîne ew ciyê ku rîtîm xerab ye em we derxistin holê. Eva jî yê ku atrial fîbrîlasyon û flutter em dibêje wê rîtîma xerab di wan de heye. Em xerîteya qelbê wan derdixîne. Ciyê ku sor xuya dikin ew ciyê ku qels dixebite. Em wana dişewitînin. Bi kateterê me hene bi 40 derece, 50 derece û em wê de re dişewitînin ew ciyê ku rîtim xerab ye em wana ji holê re dikin. Navê wê ablasyon e. Gelek çeşîdê cureyê ablasyonê heye, ablasyona sar, ablasyona germ û ablasyona bi elektrîkî çêdibe. Li nexweşxaneya me jî hemû cureyên ablasyonê em çêdikin û bi vî awayî gelek nexweş ji nexweşiya rîtimê xilas dibe. Wekî din ez dikarim vê jî bêjim. Û dîmenê din hebe bila hevalê me dîmenê din jî karibin bîne ser ekranê gelek baş be. Belê. Mamoste em biaxivin yê niha yê li were yê din jî yê werin. Belê. Û nexweşînê heye ê rîtimê dibe sedema mirinê. Belê. Yê cara yekemîn bi bi vî awayî derdixeve holê dibe sedema mirinê. Ew jî em çawa dikarin wena derxînin holê? Bi piranî jî yê ciwan. Belê. Yê ku sporê werzîşê dikin, sporê giran dikin, beriya ku her tiştî serî li nexweşxaneyê xîne û bê lêkolînkirin. Yê ku di malbalta wan yê ku ciwanî yê ku erê miribe, nexweşiya dil hebe û miribe yê ku ciwanê din ê pêwist e ku ew ji lêkolînê derbas bibin û bê tedawîkirin. Nexweşîn heye xwe xuya nake. Em bi em bi îlaca em bi tedaviya em bi yöntemna em derdixînin holê. Çawa anjiyografî em ji bo damara wextê ku damarê mirovekî xetimî bi em anjiyografî dike yê ku rîtîm hebe em carna xuya dike. Em zanin wan rîtîma wan xera bûye em wê tedawî dikin, îlaca didin, dermana didin ya jî em wan ablasyonê lê dikin. Em wê nexweşiyê ji holê radikin. Lê carna jî em nizanin sedem çi ye, em elektrofizyolojîk çalışma çêdikin. Em xerîteya a qelbê wan derdixînin holê. Belê. Bi vî awayî em wê ablasyon dikin. Ev jî dîmena nexweşekî ê ku hişî wî ji serî wî diçe. Sedem çi bû? Qelbê wî disekinî û hişî wî serî wî diçû em wêya jî sinir sinirê damarê heye em wana wan me wan şewitand û em wê rîtîma ji holê rakirin û ana nexweşiyê me jiyana wî tamamen normal e. Belê. Wisa bi nexweşê te ne te yê wan. Belê evana dîmenê nexweşiyê me ne hemû bi serkeftî tedawî bûn û nexweşiya wan ji holê rabû. Wisa wan emeliyet wan jî yanî ewa kêjan hêlê yanî were kêjan astê wan emeliyet dikin? Were yê ku Xetereya mirinê hebe em emeliyat dike. Yekî xetereya netêrêkirina qelbê wan hebe em wan kesîn emeliyat dike. Yekî qelbê wan zeyîf bûbe sedema rîtîmê em wan kesîn emeliyat dike. Yê ku jiyana xwe nikare îdame bike, nikare bixebite, nikare îşê xwe îdame bike her tim ew nexweşiya wan rîtîmê derdikeve holê, ser dilê wan lê dixe û hişê wan serê wan diçe em wana jî tedawî dike. Yê ku Em dibêjin semptomatîk, ê ku şikayetê wan pir be em wana tedawî dikin û ê yê ku îhtîmala mirinê hebe em wana tedawî dikin. Hin ne emeliyet e, wisa bêjin. Emeliyata me jî bira mirov netirsin temamen bi girtî em çêdikin ji damarê. Gelekî ji wî tirsin dibên emeliyata vekirî. Na em ê nexweşiyê rîtimê û 99% Êdî em sîngê venakin, em girtî emeliyat dikin. Em yöntemê me henin, em bi wan yöntemana em ji katetera dişînin ji damarê ê linga ê û em dişînin qelb. Em hundirê qelb xerîteya wê derdixînin û cihê ku alozeyî tê de be, cihê ku xerabûn tê de bin em wê de ra ji holê radikin û wan ji vê nexweşiyê xelas dikin. Saeta we xweş mamosta, hûn jî avekî vexwin bira hevalên me jî stranek bibêjin em biza dewam bikin. Belê. Xweş malê ava deng û dilê we sax be. Mamoste ger li ser yanî ger ku li ser xirabûna rîtmê gotinê we dawî bûne me îja werin ser krîza dil. Belê. Mamoste berê û yek dibû 50 salî 60 salî û çaxê me dibîst ku krîza dil derbas kiriye yan jî me haya me pê tune bû. Niha em dine xwendê nav derdorê me ciwana da eva gelek zêde bûye krîza dil heya ku zaroka jî êdî derbas dikin. Ev krîza dil çima wisa berbelav bû, çima her roj ev bûyerek tê ber çavê me mamoste? Belê. Yani çi guherî, çi bû mamoste? Bi rastî gelek tişt guherî. Belê. Mirov ne mirovê berê ye. Belê. 30 sal berê, 40 sal berê mirov xwarinê dixwarin, diçûn xebatê dikirin. Belê. Sibo serê sibê saet şivaqê de radibûn, diçûn û serê bostan, serê zeviyê, ber pezan. Kar û barê xwe dikirin, diçû ber pez. Û xwarinê berê jî Hînkî xwezayî bû. Hîn xwezayî bû. Gelek tiştê wekî din jî hat guhertin. Cixare zêde bû. Belê. Mamoste ji xwe piştî em ê li ser yanî xirabiya cixare em ê bi kurehî bi serin ji xwe bi tena serê xwe mijarek e. Belê. Belê. Wekî din stres zêde bû. Belê. Wekî din Jiyana me me guhert. Me xwarina ku em dixwin vedixwin jî me guherandin. Tiştê ku ji bo tenduristiyê çiqas zirar bi em wana dixwin. Em ji wana hez dikin. Ev jî dibi sedem. Wekî din Ez kar bêjim ziyana bê werzîş, bê spor, bê tevgerî ew jî dibi sedem. Lê mixabin ciwan dîsa malbat kara bi zarê xwe nakin, wan naxebitînin. Berê zarok dibû heşt salî, deh salî digot bila bixebite, bi me re were ser erd, bi me re were ser bênderê, bi me re were here ber pez. Sibê heta êvarî li zarok çawa bû diçû ber pez, li pê wa pezana. Nav jiyana wî de tevgerek hebû mamoste. Jiyana wan tevger hebû. Ew tevgerî kêm bû. Ana çawa ni zarok berê derdiketin kuçê topê dilîstin, ana kuçe jî tune. Teng bû, jiyan li wan teng bû. Jiyana wan malê û oda xwe. Li oda wan û li mala wan. Heta li malê bîle ji oda xwe dernakevin narin oda. Amadekirî tiştê ku em bêjin erê fast food hamburgera dixwin em bêjin cîpsa dixwin qola vedixwin tiştê ku zirarê didi bedena mirov wana dixwin. Ji ber vî awayî her ku diçe Nexweşî jî çawa zêde dibe, nexweşiya dil jî zêde dibe. Ew jî dibe sedema nexweşiya krîzê, nexweşiya dil a damara li ser ciwana. Mamoste, me qala nîşaneyên krîzê kir. Yanî ku çawa dibe nîşaneyên wî çi ye? Kelexwedan, em ji xwedan bûn û bêhna wî teng dibe, singê wî hat diêşê. Û ger ku me yekî wisa dît li ger me û krîz derbas bike. Belê. Û dibê mirov çi bike, çawa tev bigere mamoste? Yê ku em zane ku îhtîmala ku nexweşiya krîzê di wî mirova de heye, berê her tiştî rûnê. Belê. Karekî neke û mesela Di ciyakî talûke be. Xwe ji ciyê talûke dûr bixîne. Em dikar vê mînaka bide li ser erebeyê. Sînga wê eşiya, erebe bikişîne, derekê bisekine. Yê ku mesela li ser ciyakî bilind e. Ajû ciyê bilind xwe ciyê talûke dûr vexîne, rûnê. Nav mirova de ye. Nav hevala de ye ciyekî em bêje ewle ji wî çê bikin û rûniştandinî bikin. Çunkî wextê ku rûdinê hinekî hilma wî dikare ber wan. Lê wextê ku êşa sîngê wan dewam dike bi lez û bez telefon bikin. û ji bo alîkariyê bixwazin bila ambulans were ew nexweşa ambulans bibe nexweşxaneyê ne ku em Bi xwe ve herin. Bi xwe ve herin wan bibin. Çunkî îhtîmalek heye wexta ku nexweşiya qelb be û krîz be ew wextê ku di dema krîzê îhtîmalek heye ku qelbê wan bisekine. Em divê ventriküler fîbrasyon qelbê wan disekine. Di wê dema de mirov yê ku ne profesyonelê ê tenduristiyê be ew nikare wî nexweşiya xelas bike û di nexweşiya vasiteya a Malê mirov dajo û di kêleka wî de mirov dimire. Ew wê awayî em nika em alîkariyê bi wan nake em xirabiyê bi wan dike. Em wan em ji ber vî awayî bi lez telefonê ambulansê bike û ambulans were û wî nexweşiya bibe nexweşxaneyê. Belê. Lê îhtîmal yê ku mesela hişê wî wê dema de hişê wî ji serî wî çû. Belê. Wê demê de em wan çav bike, em dîsa ciyekî ewle bibînin ji wan, wan vexîne û û em kontrol bike, damarê wî û nefesa wî kontrol bike, ya ku îhtîmala ku qelbî wî sekinan dibî jî heye. Hinekê hişê wan serê wan diçe, bi demeke kurt serê wan hişê wan serê wan diçe, deh saniye, panzdeh saniye hişê wan tê serê wan, ew tişekî normal e, ne tişekî girîng e. Lê ku îhtîmal wextê ku nexweşiya krîzê be, wextê ku krîz derbas dike, wextê ku hişê wan serê wan çûbû, em zanibe ku ew talûke pir giran e, xetere pir ser mirov e, îhtîmaleke qelbî û sekinandinê heye. Yê ku eğitim stendibe, Belê yê ku perwerde ya perwerde be, Kare alîkariyê bi mirov bike. Lê yekî ku perwerde nebûye dîsa şikil alîkariyê bi nexweş bike, şikilê wî dûz bike, vexîne û serî wî bike aliyekî ji bona ku zimanî wî neçe qirikê, ji bona ku nefesê kare wî bistîne. Pozîsyonekê em dibêje pozîsyona a a beriya ku telefonî ambulansê bike wê pozîsyona bide nexweş. Û bi derhal telefonê ambulansê bike û ambulans were wî nexweşa bibe nexweşxaneyê. Mamoste ku krîz derbas kir hate ca hûn çi dikin mamoste? Em çi dikin? Em bi lez em wê nexweşa dibin em wan godar dikin û em şirîta wanî qelb dikişînin. Krîza dil 50% 60% bi şirîta qelb xuya dike. Em derhal fehm dike Krîza derbas dike lê yê ku hinek heye xwe xuya nake em wê çaxa xwînê ji wan distîne. Xwîn em jî saetekê bi hêviya wê xwîna dimînin em wê heya wê xwîna derbas sonuca wê belî dibe em wê vî awayî em wan fehm dikin nexweşiya krîzê derbas dike. Lê wextê ku me şirît kişand û me fehm kir ku krîz derbas dike wê demê de em derhal wê nexweşiya em dibin anjiyografiyê. Em dermana didê, dermanê ji bo xwîna wan avî bibe, em îlaca didinê û yek wek aspirînê em dikar wêya bêje dinyayê hemû her derê belav bûye ev nama, em dikar wêya didê û wekî din nexweşî îlacê dinê hene, em xwînê bi av dikin, ronbûna wê kêm dikin, em wana jî didin nexweş û em derhal Wî nexweşa dibin anjiyografî, unîteya anjiyografî û em wê anjiyografiya wan çêdike. Dîsa li lingê wan em damara derziya lê dixin, em diherin dikevin qelbê wan, em filîmê damarê wan dikişîne. Em dinerin ku damarê wan xetimî be, em derhal îca em wana vedikin. Em têla diavîn hundirê qelb û ser wê têla jî em balona dikişînê. Eva dibêje stent mamoste. Belê, Ew stent, belê, belê. Em balon, baş fehm, were, balon, were em fehm kirin. balonê dişînin. Qelb ewilî em bi carna em bi balona vedikin, carna tê hew tenê balon têrê nake em stenta jî dişînin. Cihê ku teng bûye, cihê ku xetimî ye em wê de ra balon dikin vedikin û em dawê jî stent dixînin ji bo ku dîsa nexetimin. Carna jî ew pihtiya ku di hundirê qelb de zêde ye em bi cîhaza em we pihtina diştînin distînin dawiyê em stenta dixînê. Hinek nexweş heye em dinêrin sê damarê wan xetimîne û damarê wan gelek ciya hatiye xetimandin. Em acîl bypass ji carna nexweşa em acîl emeliyatê dixwazin em wan dişînin acîl emeliyatê ê cerahê jî ew we nexweşana distînin û derhal. Sînga wan nêvî ya jî carna mecbûr dimînin temamen vedikin. Nojdariya vekirî em bijin dermankirina vekirî dibe emeliyata vekirî dibe. Mamoste hinek kes hene û dibê min carek du car sê car qirîz derbas kiribe. Belê. Yanî yekî ku qirîza dil derbas kiribe yê çi baldar be û çawa tev bigere mamoste. Hinek hene di civakê de dibêjin min qirîz derbas kirin em dinerin lê qirîz derbas nekirine. Yanî gelek tê gotin Krîz çi ye? Krîza dil bi rastî tê vê maneyê. Damar hatiye xetimandin û qelb ew bi vê sedemê mudahale çêbûye û damar hatiye vekirin. Yanî bi 99% krîz bi vî awayî tê fehmkirin. Eger mirovek vî şiklî be. Sê carê krîz derbas kiribe. Cara yekemîn derbas dike stent lê dixin û cara duyemîn dîsa dikare derbas bike. Yê ku wextê ku ji zikmakî damarê wan tamamen normal e bi sala damar dixetime. Û stent jî dikare bixetime û bypass jî dikare bixetime. Me stent lê xistin mirov dibê ez rehet bûm tiştekî min nema. Yê ku dîsa dewam dike cixara xwe, dîsa dewam dike xwarina xwe, dîsa jiyana xwe naguherîne, dîsa eynî krîzê derbas dike. Dîsa em mudahale dikin. Hinek nexweşiyê me hene bi deha deh cara, 12 cara me anjiyo kiriye, me damarê wan vekiriye, dîsa tên, dîsa diherin nexweşxaneyê. Ew nexweşana aslında em ez dikaribê şansa wan zêde ne. Çunkî her krîzek dil Îhtîmalek mirinê ye. Belê. Û bi mirinê lîstokê dikin. Bi mirinê dileyîzin. Ya em ve ji nexweşa dibêjin ve krîz derbas kiriye gerek hûn jiyana xwe biguherîne, hûn dîqat bikin. Lê dîsa eynî dibê tasa berê tasa eynî tas ez eynî hemam. Jiyan naguhere, tişt naguhere Belê. û dibê min derbas kiriye. Belê. Dibê ewna zêdetir baldar bin mamoste. Yek jî ew krîza bêdeng heye. Ew tiştekî çawa ye mamoste? Belê carna damar hêdî hêdî tê xetimandin. Belê. Ev jî şansekî ji mirovekî. Wexta ku hêdî hêdî tê xetimandin xwe fehm dike. Ew ew guhertina hêdî hêdî fehm dike. Deh roj berê ez 500 gavî dikaribû rehetî bimeşiyam lê îro ez nikarim bimeşim. Sedem çi ye gelo? Ez serî nexweşxaneyê xîxînim. Yanî ew nîşane dertêne holê. Ew nîşane derdikeve holê. Li hinek henin ew nîşan tune ye. Hîç damare wan hêdî hêdî teng dibe, hêdî hêdî teng dibe û xwe fehm nakin. Hinek heyî an xwe fehm nake û hinek heyî jî em bêjin nexweşiya şekir nexweşiya dil bêdeng dike. Xwe fehm nakin. Û gelekî nexweşiyê dinê jî carna bêdeng dimîne. Piranî jî Yê ku damarê wan teng dibe ciwan xwe fam nake. Damarê wan teng dibe lê xwe fam nake. Dikişîne hinek heye maddeyên ne baş distîne ez veya Mixabin. Mixabin di nav ciwana her ku diçe zêde dibe eva dibe sedema krîza anî ew dibe sedema mirinê li nexweşiya bêdeng carna em tespît dikin ê ku şansa wan hebe em nexweşiya a dil bêdeng em tespît dikin çawa tên em dinerin Nîşaneyê wan hene ama ne tam. Nikare xwe îfade bike. Hinek nexweşiyê me hene nikare xwe îfade bike. Xwe baş îfade nake. Xwe nikarin bidin ew tengasiyê ye. Em ji li wan dinere, li malbata wan dinere, li şikayetê wan dinere em piranî em 99% fam dikin. Em gorî wan tetkîka dike. Em şirîta wan qelb dikişînin, em ultrasona wan dikişînin û ê ku îhtîmala ku Nexweşiya wan î dil zêde be, em anjiyografî dikin û em fehm dikin ya jî tomografî em dikişînin, em fehm dikin ku damarê wan teng bûye, em mudahale dikin. Yek hinek hene nexweşiyê damarê wan 90% hatiye xetimandin ne xwe fehm nakin. Belê mamoste îca em ê werin Piştî piştî ku em mudahale dikin dibê ya min jiyan nedikir demekî, min fehm nedikir. Yanî ya herî dibê xetere ew e ya bêdeng e. Ya din nîşanê wî dertê holê ya yanî ya bêdeng meriv nizane û nişkê ve jî dertê. Belê. Mamoste. Em gelek caran jî dibîsin û ser nûçayê jî dertên yê ku sporê dikin an jî li gog dileyzin nişkava û di krîz derbas kir û bûyerên xirab çêdibin. Yan jî ne ku derman bi kar dînin ew nişne werzişê sporê yê ku basûk masûk yan ji bo mezin be hine derman bi kar dînin. Belê. Bandora wan çawa li ser nexweşê dil heye? Werzîş Belê. Berî her tiştî yê ku dest bi werzîşê bike xwe hewce dike xwe bê muayenekirin. Ev futbolciyek profesyonel, sporciyê profesyonel çawa dikin? Em wan muayene dikin, em ji testê wan çê dikin, em ji wan dibêjin hûn dikarin va testa van testana çê bikin. Yê ku nexweşiya wan ê dil hebe jî Zikmakî, nexweşiya rîtimê ê ê bêdeng, nexweşiyê dil bêdeng ê damarê wan xetimî bêdeng. Bi taybetî jî ê ciwana. Nexweşiya wan hene li xwe fehm nakin. Yan jî nexweşiya wan tune bi jî werzîşa giran çawa dike bandoreke neyînî li ser dil çêdike. Mirov hîç werzîşê nake Ama dibêje ez heftê carekê topê dileyzim. Tu topê dileyzî temam tu topê dileyzî lê tu werzîşa xwe her ro a rûtîn tu dike na. Tu xwe tu te te jiyana xwe guhertiye na jiyana xwe neguhertiye lê hew rojê heftê carekê gogê dileyze. Ew weke întiharekê ye. Pirseke mezin e. Belê, pirseke pir mezin e. Yê ku dixwaze sporê bike dikare. Hêdî hêdî dest bi sporê bike û xwe kontrol bike û spora her ku diçe ku giran bike beriya wê xwe kontrol bike. Yanî ew xwe kontrol bike zanibe çi dike. Û nexweşiyê spora pir giran jî Dikare îhtîmala nexweşiyê dil derdixe holê û ji nişka qelb dikare bisekine yê spora giran û bi taybetî jî we qal kir madeyê ku carna ku ji bona ku masûlkê xwe bi qewet bike ji bona ku şiklê xwe dûz bike hinkî ji bona dibe ya di wêne de xwe baş xwe baş bibîne Dermana distînin, em dibêjin ew dermana steroîd tê de ne. Ewana xetereyek pir giran li ser, bandoreke pir giran li ser dil dike û dibe sedema nexweşiya dil û dikare îhtîmaleke nexweşiya dil krîzê zêde dike û bi vê sedemê ciwan dikare bimire. Mala te ava mamoste. Avatir. Em dîsa navberek bidin re hevalê me stranek xweş lê bixin paşê em ê dewam bikin mamoste. Saet xweş malê ava ez gelek vî strana hez dikim mamoste û deng û dilê te sax be bi rastî jî gelek xweş bû. Mamoste em werin hin kesa da jî û ew pîla dil heye ji bo çi kîjan sedemê vî pîlê davêjin dil mamoste? Gelek sedemê pîla dil hene û cureyê wê jî pir in. Hinek heye qelbê wan hêdî lê dixê. Ew elektrîka dil neçê dixebite û nexweşî derdikeve holê. Hêdî lê dixê. Ji ber vî awayî ji bona ku jiyana xwe dewam bike em pîl lê dixê dixînê û hêdî hêdî alîkariyê bi wan dike û rîtma qelbê wan zêde dike wek berê dike. Û cûreyê dinê jî hene can hinekê qelbê wan zeyîf dixebite û kêm dixebite qaweta wê kêm dibe ji bona qaweta wê zêde bike em pîlê dixînê. Ewa jî cureyê dinê ye û hinkî jî hene pîl em di wextê ji bona çi dixînê yê ku qelbê wan disekine. Yê ku krîz derbas kiriye qelbê wan bi caran sekinî ye. Yê ku nexweşî malbata wan de nexweşiya rîtîmê heye qelbê wan disekine. Yê ku ev îhtîmala zêde ye em veya jî pîle dixînê şoqê li dilê wan dixîne ew jî em dibêjin pîl ji bo şoqê ew dibêjin defibrilator li qelb dixîne û düzeltmiş dike veya qelbê wan ritman pê serast dike. Rast be dine hevsengî. Masê ku yanî pîl bav dilê û dîza dubare dike yanî diguherînin wî pîlê yan jî. Belê hinek pîl hene deh sala carkê em diguherîne. Hinek pîl hene em pênc sala carkê diguherîne. Hinek pîl hene em panzdeh sala carkê diguherîne. Gora ku pîl çiqa tu ew pîla bi kar bîne tê ew qisanî zû biqedîne. Nexweşekî me hebû bi sedan kes qelbî wî sekinî bû. Qelbî wî sekinî bû me rokê de pîla wî degiş kir. Rokê de me xistê rokê de pîla wî xelas bû me degiş kir. Ew jî me ew me em pêwist ma ku me ew ablasyon kir. Me ablasyona wî çêkir û ew rîtîma wî me serast kir û anha jiyana xwe dewam dike. Yan îhtîmal heye. Yê ku qelbê xwe qelbê wan sed carî, dused carî, sêsed carî carekê de bê sekinandin ew pîla şoqê ew zû xelas dibe. Lê pîlêk normal ê ku destekê dide dilê wan ew pênc sala deh sala naqede. Çawa em de giştike em bêrikê vedikin ji wê dera û em wê batarya wê em de giştikin qebloyê em destê nade em de giştikin û diguherînin. Wek şarj dikin. Belê şarj dikin wê vî awayî em de diguherînin û carna jî em pêwist dimîne ku qebloya wan di pîlê wan xera dibe. Qebloyê wan neçê dixebitin îltihab digirin carna carna hinek heyî doktor dixînê lê cihê xwe de giştikin hinek heyî fonksiyonê wê xera dibe bi sala. Hinekeyî di hundir de ew qebloyê wê tê şikendin. Em wana jî diguherîne li nexweşxaneya me. Her ku sal diçe wextê ku lê dereng dikeve ew pîla ew qebloyê pîlê li qelbê bi qeb dizeliqe û diguhertina a qebloya wana her ku diçe zêde dibe. Mamoste te got yek jî ji bo anê rîtmê were hevsengî bo rîtm were hevsengî yek û pîl bavêje dilê xwe. Belê. Û ew rîtma te hevseng paşî yanî em ça ew derfet heye ku êdî wî pîlê bi kar neyne yan jî heta hetayî ew pîla bi pê ve be. Ya derfet heye lê em yek ku îhtîmala ku ew pîla wextê ku em derxîne zirarek mezin li bedena wan çêbibe em dernaxîne. Yê ku me pîl xistê heya ku sedemek Derxistina wê tune be em wa pîlana dernaxîne. Belê mamoste niha û gelek biborin. Gelek caran jî ev li ez kar vêya bi bêjim yöntemê ê ku bê pîl me derxistine holê li Tirkiye me belavkî belav dinyê kirine em sînirê ê dil Em wana dişewitîne bi ablasyonê û gelek nexweşiyê me em bê pîl çareser dikin. Le 5%, 6% nexweşiyê me em dikarin vêya bikin. Hinek heye ne uygunî vê tişta ye em mecbûr dibînin pîl têxînê. Hinek heye tên serî li me dixîne dibê bê pîl em dikarin vêya Hûn karin me vêya xelas bike. Nexweş ne heye em dikarin. Nexweş ne heye em nikarin. Gorî şert û merce diguhere. Gorî şert û merce tê guhertin belê. Belê mamoste ez hinek jî pirsên bînerê me û li me pirsine em wî te re bipirsin û Eyşe xanim gotiye û zaroka min sê sal du salî de û qelbê wî qul wî pêşî zar nekine ji bo vî em emelet bikin çawa bikin paşê bi xwe tê girtinê an na. Belê yê ku sê salî bi ew. Kûrbûna dil yanî mixabin nayê girtin. Ne biçûk bi hewcî nake. Hinek hewcî nake em mudahale bike. Ha paşê bi xwe rast dibe mamoste. Ne mezin be ew ew em bê zêdeyî 5 milîmetre bi qasî santîmekê bi qasî du santîma bi fireh bi û zirarê wexta ku di kontrole de doktor dinerin ku zirarê dide dil Wê çaxa mecbûr e ku ew bê emeliyatkirin. Yöntem hene ê girtî hene û yöntemê vekirî hene. Ji bo vî awayê ez ne doktorê ê zarokê biçûk im, ez doktorê ê ser 16 salî ya me. Ê mezin a min ji bo wî serî li doktorê zarok ê dil bike Belê mamoste. Mamoste Sayîn Bey Diyarbekirê 42 salî ye û got min heya niha û qet ji cixarê nekişandiye, ez gelek jî ji jiyana xwe de baldar im xarin vexweniha lê belê min du cara krîza dil derbas kiriye Belê û ev sedema wan çi ne? Ku ez bawer im ku bişopîne di malbata wî jî nuha nexweşiya dil heye. Îhtîmalek mezin. An jî nizanim yanî li xwe baldar e li ez nizanim yanî qal nekiriye nexweşiya wî şekir heye tune. Nexweşiya wî kolesterolê, kolesterolê wî ya xwînê bilind e ne xwîne, ne bilind e. Ya genetîk nexweşiya a dil a damara heye tune û gelek mesela tetkîk mecbûr e pê bê çêkirin. Ji bo sedemê wî meriv bizanibe. Îhtîmalek heye yanî sedemek wê heye îlla. Yanî cixare ne tenê sedem e. Sedemek ji wan sedema yek e. Em bijin sedan sedemê yek jî ji wan e mamoste. Îca te qala cixarê kir em hinek ji wan li ser cixare kişandin mamoste bandora wî çawa hem li ser laşê mirov temamî hem li ser bi taybetî jî li ser dil û em dîsa dubare bêjin bila tu kes jî cixarê nekişîne bi rastî jî tenduristiya meriv û gelek jî xirab dike. Kerem kin mamoste. Belê cixare madeyê toksîk di cixarê de ye û bi sal bi sal Hêdî hêdî bandorekê li ser dil dike, ne tenê li ser, li mejî ser mejî dike, li ser pişikê dike û wekî din mixabin dikare bibe sedemê ê nexweşiyê giran wek wek kanserê ew dibe sedemê wê. Bandora wê li ser dil çawa ye? Hêdî hêdî em dibêjin stres li ser damara çêdike, damar heş dike. Ew wexta ku damar hişk dibe, îhtîmala ku damar tengbûna damara zêde dibe. Hêdî hêdî damar teng dibe. Hêdî hêdî damar teng dibe. Dawî de Dawî de jinişke temamen tê xetimandin û krîz derbas dike. Lê carna jî hinek heye damarê wan anjiyo dikin, cixare dikişîne, anjiyo dike, dinere damar vekiriye. Dîsa dewam dike. Lê yê ku damarê wan nexitimî bijî ku cixarê dikişîne, îhtîmalek heye rojekê bi cixarakê krîza dil derbas bike. Dibe sedema çawa damar diçere û damar wextê ku diçere ew xwîn di damarê wan de tê disekine û damarê wan tam dixetimîne. Trombus çêdike. Ew jî dibe krîz. Ji ber vî awayî cixarek tenê yan ne ku di zemanê di zeman de tu rojê paketekê cixarê vedixwe tişt bi te nayê ama paketa duda te cixarekê tu dikare damarê te dikare ji nişka biçere û bixetime û krîza dil derbas bike. Ji ber vî awayî zirar her cixarak zixirarek e. Her cixare Ji bona ku mere mirov ji bedena xwe bavî çar saet dixebite beden. Ji bo cixarekî çar saet. Bavî. Her cixareyek çar saet. Herî kêm çar saet. Lê mixabin her cixarek heya ku di bedena me de bê avîtin ew ew toksînê ku bê avîtin bi bi roj rojan bi salan carna ew toksîna dimîne. Lê çar saet Girîng e. Çar saeta beden 100 ewa toksîna davîje. Belê mamoste. Mamoste em hinek jî werin ser nexweşiya koroner arter. Ev nexweşîkî çawa ye û çima çêdibe, sedemê wî çi ye? Koroner arter hastalığı nexweşiyê damara ê dil e. Belê. Nexweşiyê herî girîng e û sedema Ê sedî ser 40 salî ser 50 salî mirova de sedema ê herî girîng ê girîng di di toplu di civakê de. Nexweşiya koroner arterê. Ew dibe sedema mirinê. Ji bo vê awayî girîng e. Me beriya anha ji me qal kir sedemê wê henin. Me Yani yê ku krîza dil çi be ew jiyana wê rojane. Her sedem sedema vê nexweşiya vê nexweşiyayê jî ji ber vê awayî hişyar be. Serî li nexweşxaneyê xîne û bê ê ku difikire ku îhtîmala ku nexweşiya koroner arter hebe here serî nexweşxaneyê xîne û tetkîkê wan çêbike. Belê. Mamosta ew ne ku nexweşiyên û şekir û yan jî tansiyon hebe û dibê ew çawa tev bigerin ji bo û tenduristiya dil. Kontrol bikin. Şekirê xwe têxe bin kontrolê û tansiyona xwe têxe bin kontrolê. Her yek bi şiklekî zirarê dide dil. Şekir bi vî awayî damarê biçûk û damarê mezin zirarê dide. Şekir çiqas bilind dibe di bedena îsên de, di rehê îsên de ew zirarê ew qisa dide damara. Dide damarê dil, dide damarê gulçika, dide damarê ê sinîr, dide wekî din damarê biçûk, dide damarê linga ê desta û tansiyon jî bilindbûna tansiyonê jî stresê li ser damara çêdike û damara hiş dike û dibe sedema xetimandina damara. Ji ber vî awayî kontrolkirina wan Ya bi guhertina jiyanê yan jî bi dermana pêwist e. Yan jî bi tevgerî. Bi tevgerî. Tevgerînekî zêde be. Mamoste maya du deqê me ji bo tenduristiya dil hûn çi pêşniyar dikin bînerên me re û ji bo ku van nexweşiyê dil dûr kevin û jiyaneke bi tendurist bijîn û pêşniyarên we gotinê we yê dawî mamoste. Belê. Berî her tiştî dilê me jiyana me ye. Mala me ye. Mala me ye. Em çawa li mala xwe miqate be, em gerek li jiyana xwe, li dilê xwe jî miqate be. Em li dilê xwe miqate be ki dilê me jî li me miqate be. Em ji dilê xwe hez bikin, dilê me ji me hez bike. Ji bo vî me çawa bike, jiyana xwe biguherîne, jiyaneke bi tenduristiya baş em vê berdewam bikin. Yek ji bila xarin vexwarinê xwe mamoste nekî baldar bin. Bi rastî jî û herêma me jî li ser xarin vexwarinê ê pê dewlemend e, zengîn e mamoste û em hinekî zêde jî dixwin mamoste. Ew tişta jî. Hişyarbûneke lazim e ji me re. Xwarina xwe em pêwist e ku hinkî çavê me li dû xwarinê bimîne. Belê. Em mixabin em nek zê îro mêvanê me îro pisporê kardiyolojiyê doçent doktor Serdar Demir mamoste mala te ava. Gelek spas dikim bi rastî jî agahî gelek girîng te da. Ez hêvîdar im bînerên me jî û feydek van gotinê te agahî te girtine ji ber wê yekê ez gelek spas dikim mamoste ji te re. Tu her hebî mala te ava be. Gelek kêfxweş bûm û yek jî orkestra me stranbêj Pervîn Huseynî deng û dilê te sax be, mala te ava tu her bijî. Muzîkjenê me Burak Aygün, Berkîn Güller, Sayim Erten dest û dilê we sax be, mala we ava. Gelek spas dikim ji we re. Belê bînerên ezîz mixabin em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Hefta pêşiya me dîsa heman saetê de em ê pêşberên we bin. Heya hefta pêşiya me bibîn di nav tenduristî û aramî de, bibîn di nav jiyaneke bi kurdî de. Xatirê we dem baş. Delalam nava gunda lê delalam nava gunda Bejin zirava rinda lê bejin zirava rinda Te tîr berda ser dila lê te tîr berda ser dila Eşqa berda li dil da lê birîn vekir li kurda Delalê delalê delalê. Eşqa berda li dîdanê birîn wekir di kurda. Delalê, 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 delalê. Dil ketî nava giran lê dil ketî nava giran Dikim gazî û hewar lê dikim gazî û hewar Eşa har canê min xwar lê eşa har canê min xwar Eşq û berda nav dil da lê eşq û berda nav dil da Delalê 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 Eşqa berda li dil da lê birîn wekir di kurda Delalê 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 delalê. Delalam nava gunda lê delalam nava gunda Bejin zira varinda lê bejin zira varinda Te tîr.